پایتخت دلê me Amed bajarekî dîrokî û qedîm e. Ji şaristaniyê û gelan ra malovanî kiriye. Kevir, kanî, hewş, avahî û sûkên wê tên ziman û şahidiya vê dewlemendiyê dikin. Di her quncikekî wî da qetî tiştekî mirov metel bihêle heye. Mirov ji wan tiştan dê derdixe ku tovên wan bi baweriyên hezar salan ve girêdayîne. Çendekî berî vê em li Amedê di şaneşînekê de rûniştî bûn û di duwarê şaneşînê de du şerbik dardakirî bûn. Amedî ji van ra dibêjin cêr û kûzik jî. Ez ku bi şerbikan ra mijûl bûm ji haziran çêtir nebe, Nevrozê cîranê me yî ji Licê derbarê dîrok û rew resma şerbikan da tiştên balkêş parî vekir. Hostayê şerbikan 100 salan berê Ermenî, Suryanî û Cûhî bûne. Mixabin bi komkujiya Ermeniyan, şerê cîhanê duyemîn, baca giran, avabûna devleta Cûhûyan wisa kiriye ku ew kesên hosta herî dawî di salên 1905 da ji Amedê koçber bûne. Dezgeh û dikanên xwe jî ji çiraxên xwe yên Kurd ra hîştine. Ji wan hostayan yek û yê herî dawî jî Menderesê Şewêşê apê Nevroz bûye. Ew vê histatiyê li ber destê hostayên xwe yên Ermenî, Gejê û Îbê hîn bûye. Di dawiya dawîn da dema ku ew jî ji Amedê bar dikin, dezgeh û dikanên xwe ya taxa mînareya Çarling ji Menderesê çiraxê xwe bi bext ra dihêlin. Ew jî heya dawiya salên heşteyî vî karî berdewam dike. Dema ku ji desta dikeve, ji malbatê kespê ra mijûl nabe û li Amedê ev hunera wenda dibe. Çêkirina şerbikan sebir û histatiyeke mezin dixwaze. Xaliya sorê taybet di cihekî davê nabîne da bi avê tê hasilandin. Ji bo tirşbe demekî bi wî halî tê hîştin û bi serê siba bi xoya kevir tê xodan. Dûra ew herî li ser dezgehên bilingan tên zivirandin bi dest û hunera histayên xwe şekil dikirin û dibin şerbik, cêr, kûs. Ev pêşiyê çend saatan li ber tavê beyra di ocaxan da tên zwakirin û li gorî xastekan bi boyaxên xwezayî û taybet tên boyaxkirin. Ev şerbik ese ji bo avê tên bikaranîn. Ava wan sar e û dema ku av tê da dimîne dema wê bêhtir xaş dibe. Ya ku derbarê van şerbikan da herî bala min kişand rew resmeke cuda bû û ez pey wê rew resmê ketim. Ya ku derê vê rew resmê jî ji min ra vekir gotinên birangê Nevroz bû. Wî ku got taybetî jî ji berî eydiyan gelek zêde şerbik dihatin çêkirin û sedema wê kêm hindik par vekir. Dûra min berê xwe da mala dayîka Nazê. Dayîka Nazê bi xwe jî li gorî wê rew resmê tevgeriya bû. Li gorî gotina dayîka Nazê jinên zarên wan hêj hûr dimirin bi salan ji berî eydiyan van şerbikan distênin. Kanfêt, êmîşê işk an jî avê dikinê, sêvekê jî didin ser devê wê dibin goristanê û ji zarokan belav dikin. Dema ku bi tenê av tê da be ser ra pera didin destê zarokan. Hinek şerbikan dixemilînin, moriyan bi bazinê stiyowê vegirê didin. Dayîka Nazê jî ji Licê bû. Ji salan berê bar kiribûn hatibûn taxa Fîskayayê. Dayîkê got dema ez zar bûm jî li ba me ev şerbikan belav dikin.
Zarokekî wê jî di 7 saliya xwe de dimire. Ew jî 2 sala wisa şerbik distîne, da digire, dibe goristanê û dide destê zarokan. Li gorî baweriya ku dayîkê got, dema ku mirov di ser pira siratê ra derbas dibe, pir germ e. Asîman tê û qatê heftan da disekine. Ji germê mejiyê mirov dihele, her dişe berlingê mirov. Îja ew zarokên bi piçûk û bêguneh mirîne, avê dixin wan şerbikan. Dînin pêşiya dê û bavên xwe. Ji ber vê baweriyê her roja Erefatê ew jinên ku zarokên wan bi piçûkatiyê da mirine, wan şerbikan distînin, da digirin û pê zarokan şadikin ku bila zarokên wan jî di roja heş û neşrê da rabin bên pêşiya wan û wan şa bikin. Disa bawerî ew e ku dê û bav sebiyên xwe nas nakin ji ber ku pir çûk mirine. Lê ew zarok dê û bavên xwe nas dikin. Di roja heş û neşrê da bi wî şerbikî avê tînin pêşiya wan. Di wê baweriyê da me ku ev re û resma ji mîtolojiya êzdiyatiyê da bi şahidê bin cêrêva girêdayî ye. Ew jî xêr bila bimîne careke din.